Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kitaba Riyadus Salihînê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam dixwînin di behsa tirsê de. Ji Ebu Hureyre Xwedê jê razî bît bê Resûlê Xuda gotiya, Ye'requn nasu yewmel qiyameti. Însan roja qiyametê di nav xwêdanê de dimînin. Xwêdan wa digirê. Heta yezhebe erequhum fil arzî. Xwêdana wa di erdê de diçê 70 zîra'ê. Û xwêdana wa digihê heta ber devê wa. Heta digihê guhê wa. Ewlo di nava xwêdanê de dimînin. Hûn qasî dijwar e. Dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bit bê em bi Resûlê Xuda re bû. Semi'a wecbeten. Wilo dengek, dengê ketina tiştekî bihîst. Weke ku bimê tiştek deverek ji devereke bilind kevirek tiştek ketibê. Pêxember ji me re got ma hûn zanin ev dengê çi bû? Me got ya Resûlullah. Me got Allah û Resûlê wî, Xuda û Resûlê wî çêtir dizanin. Got ev kevirek bû. Hatibû avêtin di nav agir de ev 70 sal berê. Ev 70 sal e ku serê cehenemê wî berdane, fehuwe yahwî finnarî û di agir de dixindirî dixindirî dihate xwarê. El an ha ha niha heta inta îla qa'rî heta ku ha binê cehenemê. Ev 70 sal e kevirek Kevirek bû ji serê cehenemê hatibû berdan û aha niha kete binê cehenemê de. Û va wê jî we hesabê kir. Demekî carina tiştê xaybî jî ji pêxemberê me de hatine gotin. Ne got eshabiya got me jî got me hez kir. Semi'a wecbeten. Lê hez kirin lê nizanibûn ji ku ev çi ya. Ji Ediyê kurê Hatem dibê Resûlê Xuda gotiya. Ma minkum min ehedin, kes ji we nîne îlla wê Rebbê wî pê re biştexilê, roja qiyametê. Di navbera wî û Xwedê de tercûman nînin. Ew însan wê li rastê xwe mêzênê ji xeynî xêrê ku kirî pê ve tişekî dî nabînê. Û wê li çepê xwe mêzênê dîsa ji gunehê ku kirî pê ve tişekî dî nabênê, nabînê. Û wê li pêşiya xwe mêzênê ji agir pê ve namînê, agir li ber çavê wî ya. Yanî li rastê te xêrê te ne, li çepê te gunehê te ne û li pêşiya te agir e. Naxwe feteqûn nara xwe ji agir biparêzin welew bî şeqî temretin, welew qetek xurme jî mabê xwe ji wî agirî dûr bikin. Yanî bê çi ji qeweta te hat, bi çi awayî hûn karibin xwe ji wî agirî muhafaza bikin, bikin. Ji Ebû Zer Xwedê jê razî bît bê Resûlê Xwedê gotiya, Ez tiştina dibînim ku hûn nabînin. Azman qelişiya. Yanî lo deng, dengê qirçeqirçê bi azmana ketiya. Û ji xwe heq e ku qirçeqirç bi azmana bikeve. Ji ber giraniya melaîketa. Ti dever yanî şûna çar teniya jî nîne îlla melaîketek tê de ye. Aniya xwe daniye erdê û ji Xwedê re secde dike. Wellahî tiştê ku. Ez dizanim ku we zanibûna hûn ê hindikî keniya bana hûn ê zehf girî bana û we zewq û te'm we ji pîreka nedikir li ser doşeka xwe û hûn ê bi çola ketibana û ê zarzar bal Xwedê ve kiribana. A. Ji Ebû Berzetê Eslemî divê Resûlê Xuda gotiya, La tezûlû qedema ebdin yewmel qiyametî, roja qiyametê lingê ebdekî nalebit, nikare qebza xwe bavêje, heta yus'ele an umûrihî, heta ku siwal ji emrê wî newê kirin. Yanî roja qiyametê li mehşerê nikare bilebitê, nikare qebza xwe bavêje, heta ku sual ji emrê wî newê kirin. Ev emrê xwe yên dinyayê fîma efnaw, te emrê xwe, zemanê xwe, wextê xwe te çi de bûrand? Wê sualê ji te bikin. Te ev xortaniya xwe, ev 40, 50, 60, 70 salê xwe, Te di taat û îbadetê Xwedê de te derbas kir yan te li cihê fehşatî, qumar û dîskot û gazîno, bar û pîlaj û deverê xirab û meydanê dawetê de govend û reqsa de te derbas kir? Wê vê ji te bipirsin. Te li ber dîzî filîmê televîzyonê te zemanê xwe derbas kiriya. An te li ber Facebookê di heramî û gunaha de te derbas kiriya. Wê ji te bipirsin. Wa an amelihî. Wê pirsa emelê wî jê bikin. Fîma feala. Ka te çi emel kiriya. Wa an malihî wê pirsê ji malê wî bikin min eyne iktesebehu te malê xwe ji kû dê bi dest xist? Wa fîma enfeqo te malê xwe di çi de xerc kir? Te malê xwe ji faîzê, ji heramiyê te bi dest xistiya? Te di çiwe di otêl û luquntê heram de tu şixuliya? Te perê xwe ji wê dê qezenc kirina? Te çiwa Te qiyafetê pîreka ê xeyrî îslamî va şalê tengik va cilê rût û tazî dikana te ya cilaye te ew cil te firotine wa qîzê mislimana te pere te ji wir qezenc kirin te li ser masa qumarê qezenc kirin te li ser totoloto millî piyango faîzê îçkiyê bîrayê Fahşiyatê te qezenç kir an na û te çi de xerc kir wê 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 ji te bipirsin. Wa an cismihî wê siwalê ji cismê wî bikin, bedena wî. Fîma eblahu te ev cismê xwe te di kû de derizand, te ev goştê xwe, xwîna xwe, hestiyê xwe te di ber çi de te rizand, te pîr kir. Wê vê jî ji te bipirsin. Ha. Weke niha qereqolê dinyayê gava te zetim bikin heta tehqîqa te nekin tu kî tu çi kesekî sûcê te heye sûcê te nîna te bernadin. Roja qiyametê ji mehkema Xwedê jî lingê te li meydana mehşerê nikarê bilifte. Wê siwala baş te bikin. Di heger te wana te di rizaya Xwedê de te derbas kiribe, raporê te paqij û temîz bin, kerem ke cennet. Heger lewitî bin, raporê te lewitî bin, cehennem. Ji Ebû Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Resûlê Xuda ev ayeta he ji me re xwendî. Got dibêje çi? Yewmeizin tuheddisu exbareha. Ayeteke Quranê heye, dibê wê rojê erd wê xeberê xwe bêje. Erd, ha na ev erda ku em ser rûniştina, ha ev dira ku em lê rûniştîna, wê biştexilê, wê xeberê xwe bêje. Îdî pêxember ji eshabiya re got, Ma hûn zanin xeberê ser wê erdê çi ne? Eshabiya got, Wela Xuda û Resûl çêtir zanin. Gava pêxember tiştek ji eshabiyê xwe pirsî, eshabiya zanibûne jî nedigot wela ev a, digot Xwedê û Resûl çêtir zanin. Hîdî pêxember got, Heçîka xeberê erdê, got erd wê şahdeyê bidê li ser her zilam û her pîrekê bi tiştê ku li ser pişta wê hatiye kirin. Yanî kê zilam pîrek, çi zilam û çi pîreka ku li ser wê erdê tiştek kiribin, qencî heger xirabî, wê ew erd wê biştexilê. Wê şahdeyê bidê bê filan kes li ser min filan tişt kir. Mesela ha niha li vê derê em ê li ser vê erda Xwedê rûniştîna, em çi dikin? Em ilmê Xwedê, kîtaba Xwedê, dînê Xwedê em dixwînin. Ha ev erda me wê biştexilî. Lê niha li vê dera rûniştî ev telefonê bi pîrekê re bi keçikê re ez biştexilim. Ne helaliya min e û ez pê re biştexilim. Ev erda ku ez ê li ser rûniştî me wê roja qiyametê bêjê li ser min bi keçikê re diştexilî. Ê ew keçik jî, keçika ku pê re diştexilim jî li wê derê, li dera ku lê rûniştiya. Wê xwe tane behsa êdî ew erd wê wê keçikê jî eşkere bike bê ya Rebbî vê keçikê li filan saetê li ser min bi zilamekî re diştexilî. Ne helaliyê hevdû bûn, ne jin û mêrê hevdû bûn, ne xwe û birayê hevdû bûn, bi heramî bi hevdû re diştexilîn. Wê bêje, Ez vê derê qumarê dileyîzim, ev erd wê ji min re bêje. Ez vê derê diziyê dikim, wê ev erd wê roja qiyametê xeber bidê. Ez li ser vê erdê ez sebê dikim, xeybetê dikim, henekê xwe bi hineka dikim wê bêje. Lê ez vir Quranê dixwînim, ez zikir dikim, ez dersê dibêjim, ez limêj dikim, ez taet dikim, Quranê dixwînim, wê û vê jî bêje. Wê bêje wela filankes. Filan rojê ev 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 li ser min hate kirin. Naxwe erd wê biştexilê. Wê xeberê xwe bêjê. Yanî ev erda ku hûn serê rûdinê weke qemereke manewî ye qeyd dike. Her tiştî qeyd dike. Wê roja qiyametê îdî wê ev qemera her tiştî eşkere bike. Gizlî qemere ye. Mobese ne. Mobese qemere ne. Tamam. Mobesê, Niha li bajaran her der kine mobesê qemer e. Êdî dinyaya Xwedê jî mobese ye. Tiştê ku li ser wê hate kirin hemû qeyd dike. Lê êdî hej êdî nebê wala li vê li vê qurçika he kes min nabînê. Ez û ev keçik û ev kurik em ê bi hevdu re biştexilin. Em ê li vê dirê qumarê lîzin, em ê li vê dirê sebê kin, em ê li vê dirê xeybetê kin. Niha kes nîne ez ê seba wî kim. Erd te qeyd dike. Melayketê Xwedê, Xweda te dibînê, melayket te dibînin. Fêmbûn? Ji Ebû Seîdê Xudrî, Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xwedê gotiya, Keyfe en'emu, ez ê çawa xweşî û lezzetê bibînim? Ez ê çawa kêfxweş bibim? Û Xwediyê sûrê Sûr kiriye ber devê xwe da û guhê wî li xwe daya ka wê kengî Xwedê emrê wî bike bê pifke sûrê. Yanî Îsrafîl, tê me got Îsrafîl nefxa sûrê. Îsrafîl melaîketekî Xweda ya, wezîfa wî ev a, Xwe Teala weke sûrekê, boriyekê, lûlekê, Dayê da wê du cara pifî de. Cara ewil ku pif kiriyê da wê dinya xira bibe, însanê ser wê erdê, cin, melayket, tiştê bi rih, bê çi hene wê bimirin. Însan, melayket, cin, heywan ji zatê Allah pê ve tiştekî sax namêne. Wê dinya xira bibe, însan hemû wê bimirin, tiştê bi rih hemû wê bimirin. Piştî 40 salî dî, wê 40 salî wilo mirî mênin. Wê xwe Teala baranekê bişênê, însan eynî weke geya wê careke dî ji tirbê xwe sax bibin, wê Îsrafîl dîse pifkiyê de wê dî rih kevine bedenê de. Ya Xwediyê sûrê sûr kiriye ber devê xwe de û guhê wî li Xwedê ye ka kengî wê Xwedê bê pifkiyê de. Weke niha te dît. Ê got çine herbê nîşanê digirin destê wa li ser tetikê ya li hêviya qomutanê xwe ne got qomutan bê pêlê kin ateş ne wilo yanî nîşan girtina û li hêviya emir in got wê pêlê kin evî melayketî jî wilo. Fekenne zalika êdî ev gotin zehf wilo bi ashabiyê pêxember giran hat. Yanî wilo tirsan. Êdî feqale lehum pêxember ji wan re got, Qûlû hesbunallah we ni'mel wekîl. Bêjin Allah besî me ya û ni wekîlekî xweş a qenc a. Allah wekîlê me ya. Wilo bêjin. Hesbunallah we ni'mel wekîl. Hesbunallah we ni'mel wekîl. Allah besî me ya û xweş wekîl e. Wekîlê me wekîlekî qenc e. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bît vê Resûlê Xwedê gotiya, Men xafa edleca. Kesê ku tirsa wî hebê ji Xwedê bitirsê ew ê serê sibehê wê bi şev herê. Yanî Ew ê bi şev herê îbadet yanî behsa nimêja eşayê wa dike. Erê. Yanî îhmala taat û îbadet nake. Wê bi şevê herê. Û kesê ku bi şev herê taat û îbadê xwe bike, ew ê gihê menzila xwe, gihê cihê xwe. Ela inne sil'atallahi ghaliyetun. Malê Xwedê biha ye. Pir bi qîmet a. Malê Xwedê çi ye? Ela şiyar bin malê Xwedê cennet a. Pertalê Xwedê cennet a. Yanî malê Xwedê wilo ne erzan a. Wilo bi rehetî çênabe. Yanî vê cennetê cennet pertalê Xwedê difiroşe. Êdî kî ji xwe re bikirê. Biha ye wilo ne erzan a. Dibê ji Aîşe Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîst yeqûlu digo Diya me Aîşe dibê min ji Resûlê Xweda bihîstiya. Roja qiyametê wê însan wene komkirin, wê wene heşirkirin hufaten, pêxwas, uraten, tazî, rûp û rût cil li ser wan înin. Û gurlen nesinetkirî. Yanî roja qiyametê gava însan ji tirbê rabûn wê xwe Teala însana hemûa kom bike li meydana mehşerê weke ku ji diya xwe çêbûna rût, tazî, pêxwaz û nesinetkirî. Hemû însanê dinyayê ji bavê me Adem heta roja qiyametê bê çiqa însan çûne û hatine. Hemû wê sax bibin wê kom bibin, zilam û pîrek nav hev de. Weke ku roja ku ji diya xwe çêbûne. Tazî, rûp û rût. Min got ya Resûlê Xwedê, ma zilam û pîrek hemû bi wî şiklî tazî û rût di nav hev de û wê li hevdu mêzênin. Êdî pêxember got ya Aîşa, got îş dijwar e, mesele giran e, derdê wan ne ew e kul û derdê wan got li hevdu mêzênin. Ma wê rojê êdî kê tê bîra kê got li hev mêzênê. Êdî derdê zilam got ji xwe re li pîrekê mêzênê, ê pîrek got li zilam mêzênê. Cehennem li ber çava. Ma wê kêlîkê êdî xem xema got ka li hevdu mêzênin. Êdî hişê wan aqlê wan ne li wilo ya. Yanî îş zaf giran a. Yanî ji xwe got li hevdu mêzên yan li hevdu nemêzênin. Ma a niha li vê dinyayê got tirsek li miho peyde bibe tirs. Mesela agir bi xanîkî ketiye. Agir bi mala te ketiye. Zarok û pîrekê te mal û milkê te tiştê te bi qîmetinî jî tê de ne. Û wê kêlîkê mesajeka ji telefonê ji te re hat, mesaj. Yan agir pê di wê kêlîkê ez min tu zilam î, keçika keçikê li te gera. Her roj tu bi keçika re tu diştexilî. Û keçikê li telefonî te kir, bi te re xeber da. Tê wê kêlîkê tê telefona keçikê vekê yan tu navekê. Tê xwe bidê qurçikê ka bê wela keçika min hevala min li min geraye ka zê têr bi keçika xwe re şitexilim û ez ê ji nû herim agir bixemlim. Tê wilo kê? Na. Yan ereba te teqla tavêjê û û tê di erebê de erebe teqla avêtin û telefona te lê da keçikek bi te re diştexilê. Tê tê telefonê vekê? Na. Bila ev tirsa dinyayê ye. Kayî di tirsa axiretê wê kêlîkê serê wa li hewa çavê wa zeloq li hewa dimêzênê wê li wî ka deftera emelê wa wê keve destê rastê de an keve destê çepê de. Rojeke wilo ya ji bav ji kurê xwe direve, kur ji bavê xwe direve, mêr ji ber jina xwe baz didin, jin ji ber mêrê xwe baz dide, bira ji ber birayê xwe baz dide, dê û weled li hevdu napirsin. Kes bi kesî napirse, ji ber hevdu baz didin. Rojeke wilo ye ma êdî ka ez ê li vê pîrekê mêzênim, ew pîrekê be ez ê li zilam mêzênim. Mesele zaf giran a. Ha, wî got qey yanî ev bêqey weke qiyametê. Wê halo. Carna hinek ehmeq li vê dinyayê jî halo dibêjin, Mo divê halo neke guneh a. Tê bikeve cehenemê de ê divê baş e, divê tişt nabe. Divê di cehenemê de ev qas sanatçî û şerqîçî behsa va pîslikê sanatçiya û mitirba û va dansoz û şerqîçiyê pîs dike ê fehş û zinakar û divê hemû di cehenemê de divê ez ê ji xwe re bara em ê bileyzin, keyfê bikin. Ehmeq in. Ka bila ser agirê dinyayê bê ez ê te dê me nav bila pilingek agir li ser te bê û tu keyfê bike. Dê çilo keyf dikî? Ehmaq e. Yani delxê xwe bi cehnemê dikî ha. Ev jî henekê xwe bi cehnemê dikî. Xwedê Teala me muhafaza bike ji vê xefleta hal û Xwedê me muhafaza bike ji agirê cehnemê. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.